Ev 20 rojin beter ser çapemeniye ser televizyona dişopinin skandalek de jiyan kirin, rızandinek de jiyan kirin, helveşandinek de jiyan kirin, lazım ev mijara la her dere vera analiz kirin, la her dere em serravestinin nikaşaha gor ve aste bimeşinin. Herkes bir akate da bibini. Hemme siyasetmedar, hemme hukuknaz, hemme civak lazım haber çavara derbas bike. Darazandına civake, darazandına siyasete lazım benirxinin. Un dibinin la amede un dibinin. Tarihti çavate peşkistin. Bedengi çavate peşkistin. Huviti çavate peşkistin. Mijara narine ber çavayı. Eydi ser ve kade ser Arnigariya Kurdistan ve Rojalat navin nırxandın eji seri dest bebike. Siyasetmedar radibin dibêjin ji bo xatirê dostaniyê em nikarin bipeyvin. Em ji jivir bangvazî dikin. Ê bi desthilatdariyê da girêdayî, ê bi ve rejimê da girêdayî lazim e bipeyvin. Lazim e Ensarî oğlu ji bo narîne bipeyve bêdeng nemîne. Ji bo ve em ê têkoşîna xwe bidomînin. Civak Rizayê hevalno. Jiyana ahlakî ji holê rabûye. Mixabin siyaseta ahlakî qels bûye. Mixabin her qade de helveşinden em jiyan dikin. Bira herkes xeber çavara derbas bike. Ka civakek ahlakî politik. Gor paradigmaya ve tevgere. Helbet têkoşîne dimeşîne. La her qade dimeşîne. Em li ve dere bangvazî dikin. Ê nav siyaseta re cih digirîşî. Gor ahlakî ve rexistine lazım tevgere. Dve jiyane da dijî lazım gor ahlakî ve rexistine bijî. Li qada siyasete qada civakî be her havî jiyane peşxe. Jiyana birûmet peşxe. Ji bo ve lê pirsîn lazım le hemberî jiyana hatê rizandinin peşxin. Ka un bawer dikin 19 rojin lê digerin. Ji bo çi lê digerin? Çawa lê digerin? Çawa lê gerin dibe? Qaşo devlet saziyên devlet li narînê digere. Ê narîn qetil kiriye, ê narîn kuştiye, pêşengtî ji lê gerinê ra dikiriye. Tabloya velat ev, tabloya Türkiye ev. Carna em dibêjin li wî welatî 17,000 insan ê qatilê wan ne diyar hene. Rêbaza narîne çawa hate meşandin, rêbaza qatliyama le hemberî Kurda Cinnûdî heyanete meşandin ev rêbazı. Qatil pêşengter le gerîne dike. Qatil re li ber devlete dike. Kiryar re ber devlete dike. Li vir bigerin, li vir bigerin, li vir bigerin. Bes cihê narîne diyar nake. Ev civak lazım haber çavara derbas bike. Helbet nav ve civakê re siyaset jî heye. Siyaset jî haber çavara derbas bike. Ji bo ve dehurandina civakê, analiz û tahlîl kirina civakê lazim e nû dawer dizayn kirin.